Piştî zêdebûna haletên vayrusa koronayê li sinûrê qeza Amêdiyê bi taybetî li nahiya Şêladizê dezgehê mirovî yê Mam çendîn kelûpelên tenduristî pêşkêşî bingehê saxlemiya Şêladizê kirin ji bo yekê bişên bi rêya wan kelûpelan zêdetir xizmeta hewlatiyan bihête kirin bi taybetî nexweşên koronayê. Lewra ev pêngava dezgehê mirovî yê Mam bûye cihê dilxweşiya nûjdarên bingehên tenduristiyê nahiya Şêladizê û rêveberê nexweşxana nahiya Şêladizê supasiya dezgehê mirovî yê Mam kirin ji bo evê pêngava pîroz. Spasiya dezgehê mirovî Mam dikin bo peydakirina van pêdawîstiyê tibî û felen jî em pêwîstîn û hemî xelk jî mihtac e, gelek xelk mihtac e û staf xwe jî mihtac e. Fe tiştekê pêwîst bû destxweşiyê li hev dikin gelek tiştekê can e. Nînerê dezgehê mirovî yê Mam da diyarkirin ku ev harîkariyên tenduristî dê li sinûrê devera Amêdiyê berdewam bin û di demekê nêzîk de li zorbeya nexweşxanên ser bi qeza Amêdiyê ev cure pêtêviye dihêne belavkirin. Ev projê me, ev karê me yê berdewam e li hemî senterên bajêrên ser bi bajarê Duhokê ve dê berdewam bit, hemî qeza dê berdewam bit. Me ev rûke jî ferz anî van harîkariya pêşkêşî vê xestê bike newa şêla dizê. Zor spas bo cenabê we û zor spas bo cenabê doktorî ku ewî xweşhaliya xwe derbiriye ku bi vê harîkariyê ku ewan îşaret pê da ku zor zor pêtivîne. Roj bi roj haletên tûşbûyên koronayê li sinûrê qeza Amêdiyê berev zêdebûnê diçît û hîç nexweşxaneka taybet nîne ku nexweşên koronayê li wêrê bêne çareserkirin û di heman dem de li zorbeya nexweşxane û bingehên tenduristiyên sinûrê qeza Amêdiyê pêtîviya zêdetir heye bi kelûpelên xweparistinê. Lewra ev pêngava dezgehê mirovî yê Mam di vî demî de Êke ji pîroztirîn karê mirovatî pêşkêşî nexweşxane û bingehên tenduristiyên sinûrê qeza Amêdiyê hatiye kirin. Îsam Abdurehman, Badînan, nahiya Şêladizê.